Li Kampa Holê beriya 10 rojan operasyona qonaxa sêyemîn ya bi navê mirovahî û ewlehiyê hatibû destpêkirin. Îro di roja yazdeyan de bi daxuyaniyê ku ji aliyê hêzên asayîşê YPJ û Qesedê ve hatiye dayîn de hate ragihandin ku operasyon bi dawî bûye û bîlançoya 10 rojan ya operasyonê jî bi raya giştî re hate parvekirin. Di bîlançoyê de hate gotin 85 Çeteyên DAIŞ û alîkarên wan di encama operasyonê de hatine girtin. Her wiha gelek çek û cebilxane lê kêleka vê yekê piştî 10 salan jineke Êzdî jî ya bi navê Kovan hate rizgarkirin. Di daxuyaniyê de bi awayekî teqezî careke din îşaret li ser wê yekê hate kirin ew ê operasyonên ewlehiyê yên ji bo aramiya li herêmê bi awayeke giştî dewam bikin. Derbeyeke pêşwext li planeke mezin a DAIŞ'ê hat xistin. Bi dehên çeteyan û belavkerên fikrê tundrew ketin zeftê, ser çeteyê reş kujiyan hate kuştin. Hêzên Asayîşê ragihand ku qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê li hundirê kampa Holê piştî lêgerîna 10 rojan bi dawî hat. Li gor daxuyaniya bidawîkirinê, hêzên operasyonê ji bo rêgirtina li ber êrîşeke mezin dest bi vê gavê kir. Li aliyekî dinê jî ev destpêkirin li gorî agahiyên ku me ji mikurhatinên hinek ji endamên şaneyên razayî yên DAIŞ'ê ên ku di demên dawî de hatibûn girtin wergirtibûn ku tê de diyar kirin şaneyên wan hewl didan ji mijûlbûna hêzên me di bersivdayîna êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê girêdayî rejîma Sûrî de sûd bigirin û xwe rêxistin bikin de pêk hat. Li kêleka vê yekê jî bi riya tundrewên DAIŞ'ê fikrê radîkal bi rengekî sîstematîk di serê zarokan de dihat şandin û amadekariya nifşekî nû tê kirin. Ev bûn sersebeb ku hêzên Asayîş, QSD û YPJ'ê bi piştgiriya Koalîsyona Navneteweyî qonaxa sêyemîn a operasyonê bidin destpêkirin. Di nava 10 rojan de encamên girîng hatin bidestxistin û plana DAIŞ'ê a desteserkirina kampa Holê hat pûçkirin. Hejmara çeteyên ku hatin girtin 85 çete û alîkarên wan. Hejmara çekên hatine desteserkirin heşt Klaşnîkov, çar mayîn, du rextên teqemeniyê, heft bombeyên destan, 25 funya û guleyeke bîsfîngê û hejmareke cebilxaneyê. Miqdarek ji kel û pelên leşkerî, miqdarek ji madeyên hişbir û pênc tunel jî hatin jinavbirin. Li tenişta vê, gavên stratejîk ji bo zuhakirina hişê tundre û rawestandina reşkujiyan jî hatin avêtin. Her wekî bo vegerandina hêviya jiyaneke nû bo jineke Êzîdî jî YPJ mohra xwe li vê operasyonê da. Li aliyekî din hêzên me karîbûn xwe bigihînin serçeteyê bi navê Ebû Sufyan El Elhêbî ku berpirsê çeteyan di hundirê kampê û dervayî wê de ye. Ev serçete bi rola rêxistinkirina çalakiyên terorîstî di hundirê kampê û dervayî wê de radibû. Di heman demê de jî şaneyên çeteyan koordîne dikir û plansaziya çalakiyên wan ên di hundirê kampê û dervayî wê de amade dikir. Lê belê piştî tespîtkirina cihê wî hêzên me karîbûn wî li gel çeteyekî dinê bikujin. Li milekî dinê Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, ku roleke pêşengiyê di vê operasyonê de leyîstiye, bi çalakiyeke taybet karîbû jina Êzîdî ya bi navê Kovan Îdo Xorto ku beriya 10 salan ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve di dema êrişkirina li ser gundê wê Herdan ê Şengalê de hatibû revandin, hate rizgarkirin. Li ser vî esasî gelek çeteyên ku ev fikrên tundrew û radîkal belav dikirin, di serî de serçeteyê bi navê Ebû Ebdilhemîd ku berpirsê yekser ê belavkirina van fikran e û di heman demê de jî fetweyên kuştin û tehdîdkirina niştecihên kampê dida, hate girtin. Piştî 10 rojan ji operasyoneke berfireh, hêzên ewlehî û leşkerî serwext in ku pirsgirêka kampa Holê bi dawî nebûye û pêdivî bi destwerdaneke navdewletî heye.